Em nebeşeken ji şerê Tirkiye û Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û em hawla têkiliyên baş li gel Enqerayê dikin. Bi vê duruşmeyê fermandariya yekîneyên parasina gel YPG daxuyaniyek belav kere. Fermandariya YPG diriya daxuyaniyeke fermî re wiha ragihande ku di heyama aloziya di navbera Tirkiye û PKK de YPG ji hêla xwe ve eşkere dikir ku ew nebeşekin ji wê aloziyê û nabin aliyek jî û helwesta wan eşkere bû ku YPG dibîne ew aloziya li Tirkiye ne ji berjewendiyên navçeyê ne. Heroha û li gorî heman daxuyaniyê, şervanên yekîneyên parasina gel YPG sînorê Tirkiye ji aliyê xwe ve diparastin û nedihiştin ku deverên dibin kontrola wan de weke destek bo êrîşan li dijî dewleta Tirk pêk werin û şervanên yekîneyên parasina gel YPG bêhtirî 600 kîlometr ji sînorê Tirkiye weke devereke aram peyda dikirin berova jî deverên dibin kontrola hêzên rigberiyê û Daişê de. Fermandariya yekîneyên parastina gel YPG destnîşan kir û di yekemîn car de wiha eşkere dike ku YPG hewl dide û bihêviya têkiliyên baş li gel dewleta Tirkiye peyda bike û ew bo hevdîtinan ji heman mijarê re amade ne. Nuakkidu bi annana lesna cüz' min hizb al-umal al-kurdistani kema tedda'i ba'd al-qiwa al-iqlimiyye. نتطلع لبناء علاقات صداقة متينة مبنية على مبادئ الاحترام المتبادل مع جميع دول الجوار بما فيها الدولة التركية. Di heman demê de fermandariya hêzên Sûriya Demokratîk îrodiriya daxuyaniyeke fermî re wê jî eşkere kir ku ew nebeşekin ji Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û ew weke hêzên Sûriya Demokratîk hevalbendeke sereke ne ji hêzên hevpeymaniya nav netewî re nexasim di şerê li dijî Daişê û ew weke hêzên Sûriya Demokratîk ku ji hemû pêkhateyên Sûriye pêk tên armanca wan têk kiliyên baş li gel hemû dewletên sînorî bi taybet dewleta Tirkiye û ew weke hêzên Sûriya Demokratîk bo hevdîtinan li gel Enqerayê jî amade ne.